Herdem û hemdem ê xweş be guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM careke din em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê ji xwe xeleka me ya vê hefteyê jî li gundê Delîk e. Niha em li gel dayika xwe hazir in ji bona bêhtir em li ser jiyana wê nas bikin bi me re bin. Dema te xweş be yadê. Helen ser çava baş. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Wela elhemdullah tu sax be Xwedê we bistirîn baş elhemdullah. Xwedê bike tim û tim tu baş be. Xwedê ji te razî be. Belê ka em navê te nas bikin. Navê min Wecîha Hisên. Divê te ji Dirbêsiyê e bibûrîn. Tu ji vî gundî bi xwe yî? Na ez ji Dirbêsiyê me. Ji Dirbêsiyê? E. Tu hatî hatina te li vî gundî? Ê bi Xwedê ez li Dirbêsiyê bûm, keçik bûm û bavê wan hat li wê der te dît xwend. Belê. E û çav li min ket û rabû ez hat ez xwestim û ji ez hatim vê derê. Ji an ez bûm ji Delîkê. Tu nema dibêje ez ji Dirbêsiyê me. Na ma eslê min ji Dirbêsiyê bes an ez bûm ji Delîkê. Min hat ser çika zilamê xwe û zarokê xwe û mala xwe îja me ret bi ji Delîkê. Belê rast e. Ya dê em ji te nas bikin jiyana te çawa derbas dibû beriya ku tu mêr bike? Ê wela wexta mere keçik bi, mere ji xwe re kêf dilên di mere heyê, mere ji xwe re digere, mere ji xwe re keçik yanî dilê mere tê yê rewa tê heyê. Ku mere mêr dike dibi dergûş û dibi zarok û dibi mal û dikeve stiyê mere îcar ne wek keçikanî wê. Yanî mere keçik bi çêtir û baştir e. Erê wela mere keçik bi çêtir e. Erê wela xweştir e. Keçikanî xweştir e. Ya dê te xwendiye? Tê bizewicî tê jî bivîne. Sax bû. Ya dê te xwendiye? Na welleh min nexwendiye. Ya dê çima dema berê wilo digotin yanî xwendin kêm bû neçûn xwendinê? Bi Xwedê xwendin birayê min wan ê lawik xwendin. Ê bavê min wed'î û ne gelekî bû. Û em nexistin. Ez çûm ber mele salek bi çend meha çûm ber mele û jê pê ve nema min xwend. Sebra min li xwendinê nedihat. Çima sebra te lê nedihat? Mane xwendin xweş bû jî. Werê bû ê zemanê berê werê bû. Belê. Tim berê jî digotin yanî çawa jin keçikî wê derkeve here dibistanê bixwîne. Ya ev tişt li cem we hebû ya Erê erê wê çaxê hebû. Digot keçika filan kes çû hewa hewa peyv çêdibûn. Ji ber vî hawî jî nehiştin em herin medresê. Ya ana ez pirsgê bikim keçikê te çûn xwendin in? Erê wela keçikek min camiî ye û keçika min dinê ca ana her du keçikê min jî mamoste ne û yekî sefa nehayî û lawek min jî camiî navî Serbest li Çoto Şamê xwend. An hewberê ne wek hev dibû ez ji te dibêjim. Ana guhertin çêbûye keçik bûn derdikevin dixwînin xwendina xwe dikin. Tenê derin sûka Ê me heyan bûn ca pênc şeş zikzar û jî nedihiştin em herin sûkê. Digot ça pîrek û herin sûka bigerin. Erê nedihiştin jina derkevin. Nedihiştin jin derkevin a. Ji ana baş bû yanî jinê me derdikevin him kar jî dikin û xwendina xwe jî dikin. Xwendina xwe dikin, derin sûkê, derin xirada tînin, derin a. Ê ji an em bûn wek zilama em yextiyar bûn ya wellahî me hem xwe em derin. Çima wek zilama? Ê yanî te dî rêta me yeke destê me ne me wek berê yî. Wî bi kêfa xwe derdikeve, dirûsûkê karê xwe jî dike. Em xirada dikirin ji malê re, tiştê ji malê re lazim bibe em dikirin, em derin û tînin. Ya dê ka ji me re behsa karê xwe yî berê bik, berê we çi karî dikir? Xwedê ez hatim, wexta ez hatim min tev malê. Jintiyek min di hundir de bû. Ez kevaniya wê malê bûm. Min xwarin çêdikir, wê jî nan lê dixist, nanê tenûrê lê dixist. Nan lê dixist rebenê riyê çar tenûr nan lê dixist. Hevîr dikir. Rojê tu yên? E e rojê ê eyalê min hebûn û ê wê hebûn û ê malê bûn û mala mezin bû û ê li me ve dihewiyan yanî nan diçû gelekî. Min jî ji wan re xwarin çêdikir, min kutilk çêdikirin, me hevîr dikir û me pîvaz hûr dikir û me goşt dixist nav û me kutilk ser du sê tebekê ehwa me tije dikir, giş min çêdikir. Ana ekî di kutilkê te jî xweş Erê welleh kutilkê min xweş bû. Helê gund gişa digot kutilkê we cî ha. Erê min ê ser sê tebekî mezin tije dikir û ja xwesiya min jî av dikeland wê jî di ber re dikeland te dî. Erê me me şambûrek çêdikir. Şambûreka nas dikine? Me şambûrek çêdikir, me hevîr dikir û me ew jî nav kewanekê kutilka bû. Me kibê çêdikir. Me yanî Heta niha jî tu ev xwarinana çêdike? Erê welleh anha jî em çêdikin. Anha jî em kutilka çêdikin, em şambûreka çêdikin, em Kibê çêdikin, em tu dî xwarinayê. Gelo zehmetiyê tê dinakişîn dema ku tu çêdike? Anha hebkî zêxtiyar bûm ez nema karim zarokê min alî min dikin, bûk alî min dikin, mesela hevîr dikin, mesela pîvaz bûyê mekîne alî min hûr dikin. Berê min giş bi desta hûr dikir. Xwesiya min bêjingek awa tije pîvaz kirda tanî ber min hoqas goşt. Min giş hûr dikir bi desta. Û me çêdikir û me me ca kutilkê xwe giş çêdikirin. Anha ku saade jî mer çêbûyî wek mekîneyê pîvaz me pîvaza jî derketine. Tiştê neh derketine. Tiştê neh derketine alî min saadê min mir dikin. Ew jî baş wê tiştê neh derkevin her û her yanî wek dibêjin tetewurat çêbibe ji bona dikaribe him karê xwe jî bike him jî zarokê te jî ji te fêr dibin. Erê ça ez ana keçikê min giş zanim. Xunav zan çêke. Xunav çêdike, evîn çêdike, şêrîn çêdike. Bûkê min tên hundir ew jî elimîn, ew jî çêdikin. Saeta te û wan tev de xweş be. Sax be, Xwedê ji te razî be, Xwedê te bistîne. Ya dê ka ji me re behsa rûniştinê wê berê. Niha berê hûn rûdniştin, meselen kalê we, pîrên we dema ku hûn rûdniştin we behsa çi dikir herî bêtir? Berê dema ku tu biçûk bû. Wexta ku min mêr kiribû ya wexta qîzanî. Na dema ku tu biçûk bû. Nayê bîra te? Belê çawa tê bîra min. Wexta biçûk bûm em heşt keçik bûn. Belê. Xwe hê min bûna û pênc lawik bûn û ca me ser me bû û bavê me hebû. Bavê min anha çû rehmetê. Rehma Xwedê lê be. Miriyê te bijî. Bi Xwedê em ca min nedişte xwestê alem diçûn yanî ne wed'ê wan ne gelkî gewî bûn jî. Alem hevalê me diçûn pincar, diçûn te dît ketin tariya seyara, diçûn nîska, diçûn kar dikirin. Ê ca min nedişt em herin. Digot keçikê min herin di nav mala de û di nav alemê de wê nav bê ser wan wê xweşik in keçikê min qebûl nake qeymîş me nedikir. Digot ebed hûn derneketin hûn neçûn derkê. Digot yanî way Di xujmer diqedi û nerin, nediştin. Cîranê me digot filan kesê ma çima tu nayê, em ê herin ji xwe re nîska, em ê herin ji xwe re çikakê. Te dî berê karê çikakê û hûrkaşê wek mirsele ana bû. Ca min digot na. Digot ebeden vera keçikê min dernekeve. Yanî em bêjin we tu karî nekir beriya wê, beriya tu mêr bike. Na, ez ji te re bêm ca min nedişt em derkevin. Digot ebed hûn derneketin. Çoka xweşik heval me dikir, tişkê xweşik heval me dikir, berê hina hebû li porê me dikir. Û ne tişt cam em derkevin. Digot ebed bara keçikê min dernekevin û kar nekin. Belê. Niha piştî te mêr kir, jiyana te çawa bû? Rast e hat guhertin yanî tu ket tev malê de jî û zarokê te jî çêbûn. Jiyana te bi giştî çawa bû? Wela elhemdullah xwedî mala xizûriyê min îş min hez dikirin û elhemdullah aniha pênc lawikê min hene. Lawik min li Kurdistanê ew pîreka xwe û eyalê xwe. Çar layê min ji vir e, her çar her pênc layê xwe jî min zewicandin û zarokê wan jî hene. Û her sê keçik jî min sê çar keçik anîn. Ew jî keçikek min mir. Sax bû. Şîr wer bû wê çaxê te dî xwesiya min şîr germ dikir pes pir bû û qatix pir bû pes pir bû beroşek şîrê awa germ kir vala kirê û yanî hat tasa xwe anî got ji min şîr têxê û hevalayê ew dehf da ket nav şîr. Erê wala. Sax bû. Û mir. Ana pênc ke sê keçikê me hene û pênc lawik in. Her sê keçik jî dane mêr kirine. Zarokê wan elhemdulillah hene û lawik jî ew jî me ew zewicandin ew jî zarokê wan hene. Xwedê wan ji te bihêle. Sax be. Ana lawik min tev me mayî. Ew jî me ew zewicandî û lawikek wî heyî. Weke wan giş zewicand tu ji wan re yî. Erê keçik jî zewicî û lawik jî erê wele elhemdulillah giş zewicîn erê wele. Yadê te behsa nanê tenûrê kir ka ji me re bêj di rojê de we çar cara lê dixist. Lê wexta em tev malê bûn wexta em tev malê bûn ez û jintiya xwe min kevantî dikir û jintiya min jî nan lê dixist. Nan lê dixist îcar rebenê rê çar tenûr nan hevîr dikir. Û jar bişkul davê tenûrê. Ji bona mala we tenê ya mêvan Ji bo mala me tenê mêvan dihatin, cîran dihatin. Mal mezin bû, mala muxtêr bû, mezin bû. Îcar dihatin nan me digot bera nan pir bide wî. Yanî yek jar nanek jê lazim bû, cîranek bihataya, zarokek bihataya. Nanê me yanî jinik lê dixist jintiya min navê me kiya bû. Nan lê dixist gelek nan lê dixist ew jî gelekî di hundir diteebî. Ê mala mezin bû. Min xwarin çêdikir û wê jî nan lê dixist. Yadê niha berî em me bernameya xwe dest pê kir te behsa pincar kir. Te got ez ji pincar dihatim yanî te radikir. Tu çûbû kî derê? Xwe tu avir nav germê tiyê min ê Hemîd. Em çûn ev ficêla ma ficêla hinek zarokê qîza min li cem min bû û illa tê ji me re bîne. Min jî rabû çû hinek. Erê min rabû çû hinek çinî û anî û me paqij kir. Me re dişo, dikelîn û diqelîn ma werê te dî wek dilê me re bijî. Piştî tînê tê paqişke gemarek tiştek te dî erde. Tê îja bi sê çar ava bişo û tê têx beroşê bikelîne. Tê valek safokê û tê îja gişî hûr bik û bikvêşe, pîvazekê raqelîne û maciyekê têxê û bavê ser raqelîne. Erê û tê dên zarok erê hema dilê me re dibijê me re carna ji xwe tîne dixwe erê. Yadê niha wilo em qala xwarinê dikin, xwarinê berê çawa bû? Yanî ferq û cudahiya xwarinê berê ji ana? Xwedê êk bixwe anha jî tê xwarin û berê jî tê xwarin. Berê jî eşter bêm kutilk hebûn, şambûrek hebûn, kibê hebû, jêr digotin şorbe bû. Berê mirîşk ma mirîşk pir bûn. Herî bêtir ê li ser dista çêdikirin û bi teba xwe çêdikirin. Yanî timî berê ku tirk bûn niha jî te te jî anî ziman te got yanî ev alet nî derketin gi tu pîvaza hûr dike wek alîkarî ji me re çêdibe. Lê berê herî bêtir bi destê xwe çêdikirin. Berê giş bi desta bû. Kêr bû û textik bû. Ser textik hûr dikirin. Îca ê min te dî ê berê hebkî pêwazê wan girs bû. Ê min min menge me dikir. Sebra min li ê girs nayê. Em xweşik hûr wek mekînê bû. Min giş hûr dikir, min goştê xwe hûr dikir, min hevîrê xwe dikir. Hevîr jî gelek bû me dikir. Min ê banyaya xwe siya min tanî li vir çêdikir. Ê wê te dî ku tilkê wê ê berê bû hebkî girs bû. Yaî te dî carê însan pêş dikevê. Îca ê mesbûka wê bû ku tilkê min hebkî biçûk bûn. Biçûk bûn a min çêdikir wela. Tilkê te ji ê wê xweşiktir bû. Xwedê ê wê jî mezin bûn bes hebkî tenik bûn ê wê jî xweş bûn. Ê wê jî tenik bûn xweş bûn bes ê wê te bi du tiliya çêdikir mezin çêdikir. Ê wê jî tije navik bû ew navik yek bû hevîr yek bû. Min ê ser sê tebeka tije bikira çêkira eyal pir bû jintiya min di hundir de bû zarokê wê bû zarokê min bû ya te dî mêvanê me ku bihatana cîran herkê me sêniyek dida wan me digot te dî bêhna ku tirka heyî û nefs cîranî dora me herkê me sêniyek ji wan dibir dida wan mal mezin bû me çê dikir wela. Wela xweş bû yanî wa te behs kir te dilê min bijand. Erê çêlekê wan hebû de kulek hebûn bizin hebûn. Kavir başqe bûn. Min û keçikê wan didibûn. Me nê kat dixistin kîsa dibir û min jî alê wan êm dibir û me dixist ber wan, me gişa êm dikir. Şivanê me hebû, dibirin û kepez digerandin êvarî tanî malê xwe siyam didot. Jî hatî bû didot. Nêzîkî wan nedibû. Xwedê ez bi wan re diçûm ji xwe dieliman, ez jî bi wan re diçûm heya ez elimîm. Aniha wa aniha ku lekê min di bizin in û di mîn in, ez ji xwe re didoşim, em ji xwe re dikin penîr, em ji xwe re dikin mas, zarokê me re ne. Yanî yoqtak ji malê bi tişkî zêdeyî. Mirîşkê me hene ana na deh mirîşkê me hene hema hêkê me ji malê bi, mastê me ji malê bi. Yanî tu dî hebkî gund e lazim hebe. Erê. Him hêvîdar bin geyê bajar jî wilo bin. Him pezê wan jî hebe û mirîşkê wan jî. Ê bajarê rebenok ana qîzan bi tabqa siyayî ma ka wî çawa xwedî bike. Ne mirîşk xwedî dibin û ne kulek xwedî dibin. Rebena wir rê dimînin. Pey zarokê wan îro du ro hatine li gund digerin û kêf dikin û viya viya dî yanî wek tişkî ji xwe re digerin kêfa wan tê. Ana dema tu penêr jî çê dikî tu hesabê qîzê xwe jî nakî? Belê ez çawa ez hesabê qîzê xwe dikim ez ê malî zarok ma ji bo malê çê dikim mast bi şîr bi. Belê. Edê niha berê meyir jî hebû. Meyir jî çê dikirin. Meyir jî anha jî çê dikirin. Çê dikin. Lê me dibijê erê min ji xwe re ma em te dî genimê ku tayî tînin. Û em germiyê xwe dikelînin. Piştî em dikelînin berra safokê didin dişon û em mastiyê xwe tînin. Ek dew berê dew çê dikirin. Qêmîş mast nedikirin. Anha bûyî ya mast em hewa li hev dixin ji bo nequse. Em mastiyê xwe li hev dixin û em jî ya germiyê xwe berra nav germiyê kelandî berra nav didin. Em li hev dixin çend kelî xurt lê dikeve. Talîkê jî em datînin dicemidê. Îja ê ji xwe sîra dixê, ê xwê dixê, ê hebkê rohn dike, îja dixwin. Meyir xweş e. Erê erê îja firaxa te di erdê yî û çûçik di nav de yî. Îja êk didî bijê ji xwe dir dixwe. Belê. Yadê niha rûnê hur jî berê çê dikirin. Walla rûnê hur. Ez pisekê bikim vana giş yanî girêdayî feza ya çawa? Siya me şîr tanî li mekîna wê hebû. A şîr lê dixist şîrê ê bi rûn diket alîkî û şîrê dinê ke pezê wan pir bû diket alîkî. Te jê digot şîrê tirole îja wê ya te dî yanî bê rûn e. Îja ew ê bi rûn germ dikir heyvan dikir û berra meşka wê hebû berra dayê û dikila. Carna min jî destê xwe dayê di alî wê çê dikir bes serê wê ji heq dernediketim ew ji xwe re çê dikir. Îja ev zibdê derdiket rûnê nivîşk derdiket îja kom dikir ser hevdu. Ew şîrê bi rûn jê derdikeve. Ê bi rûn derdikeve ma rûn ji rûn e ma. Ma ew şîrê tirole ê gi bê rûn. Ti heta sibê bikirê kef pê nakeve. Tiştek pê nakeve niha. Ya wiya datixin hîzê wê ji vir û derhan ev hîzê rûn dixêne ya. Dims dikir û nizanim çawa dikir û xernûb dikir. Elmuhim tedî şixulê hîza wan. Şixulê ê berê ê min nizanim çêkim. A wiya tanî û ja berra rûnê xwe dihiland û mastêrkek hebû dixist devê hîs û rûnê xwe bala dikir hundirê wî. Cara ku didi û sistî îca hîs tije rûn dibû awa disekinî. Rûnê esîl ha ê tedî ê hur. Îca datanî û îca me zivistanî derî wî jî digirt tije dikir. Yek mezin tije dikir û yek di jî li pî wî datanî. Ew jî tedî tije dikir. Û penêr çê dikir û me jê dixwar û cîran jê dixwarin û xêr jê dida. Xwesiyam çehfire bû. Gelekî çehfire bû. Erê wela. Ê elhemdulillah hebû li cem wan. Îca pezê wan jî pir bû. Îca yekî feqîr ba, yekî li cem wî tune ba dida wan. Yekî bigota dilê min bi ji rûnê erebî dida wan. Digot ev rûnê nivîşk ê ji meşkê derdikeve ew ê zibdê. Ez ji wîya sênî tije dikir dida wan. Mêvan dihat dixwarin. Yanî gelek çehfire bû xwesiya min. Yadê gotinek te dawî heye tu bêje beriya min bernameya xwe bi dawî bikim. Hema kî? Ê qîza qîza xwe me û dayê xwe me li Almanya zariyê tiyê me giş li Almanya ne. Qîza xwa me li Îtalyayê Rojîn, Rojîna Zibêda xwa me li Îtalyayê. Silavê min li wan gişa bike û û li Hejar ke, li Dijwar ke, li Rojînê ke, Evîna re xwe qîza xalê min, qîza birê min ew jî li Almanyayê. Ew jî silavê min jê re û. Silavê te ji bona keçikê te yê dora te jî. Ew keçikê min yê dora min jî gişe erê wela keçikê min jî gişe wê de elhemdulillah silamet in. Wana qîzê qîzê min in, her sê heb wa jî qîza min e û anha a li malayê rûniştî ew jî qîza min e. Di qîzê xwe min danin layê xwa min e û layê tiyê min e. Baya jî li cem layê xalê bavê xwe yî, ew jî Staz Ne'man. Ew jî li cem wî mala wî li beled û wela gelekî jê hez dike û mebsût in zarokê min keçik jî û lawik jî elhemdulillah. Erê wela em ji baş in elhemdulillah. Yadê saeta te xweş be. Sax be, Xwedê we bistirîne, Xwedê Teala te bistirîne Rebbî hûn û hevalê xwe tev de. Bînerên me ji xwe niha jî em gihiştin kiliyên dawî ji bernameya xweş bo navê heftiyê. Saeta dayika me xweş be gi pir tişt ji me re aniye ziman û pir tiştên xwe jî got. Tavê keliya hinê em ji we re dibêjin bi xatirê we.